Reşîd Elîcan Balyozê Aştiya Cîhanî bo Mafên Mirovî û Nûnerê Rêxistina Almanî bo Mafên Mirovî li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêr hatî Kekê Reşîd. Gelek spas Kak Cemal. Kekê Reşîd niha li taxên Kurdan yanî bi rastî bêrêziyên yanî gelek hîndar Bêrêziyên gelek ne mirovî li şehîdan, li birîndaran, xelkê sivîl ku hatî kirin. Yanî vê rewşê wekî balyozê mafê mirovî di destpêkê de ji dixwazim ji te bipirsim. Belê bi mixabînî hûn dizanin li şeşê heyvê ve taxa Eşrefiyê û taxa Şêx Meqsûd li Helebê li layê çekdarên Hemzat û Emşat û grûpên bi ser artêşa Sûrî ve êrîş kirine ser taxê Kurda. Ez wekû balyozekî mafê mirov bi rastî ji wê rojê ve heta niha dişopînim her binpêkirin û û kuştin û talana di heqê Kurdê de Kurda de tête kirin. Ez karim bi navekî îro lêkim cînosayîdeke nû, enfaleke nû, fermaneke nû li ser Kurdê me yê Rojava li taxê Şêx Meqsûd û taxê Eşrefiyê tê kirin. Ji şeşê heyvê ve heta niha bi rastî bi seda şehîd Li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şehîd ketine. Bi sedan birîndar in. Bi hezaran winda û revandî hene. Vê sibê saet şeşê sibehê jî me peywendiyê bi Helebê re kir li Eşrefiyê. Saet şeşê sibehê taxa Eşrefiyê û taxa Şêx Meqsûd bombebara kirin bi çekên giran. Bi dehan şehîd bûne vê sibê û bi dehan birîndar bûne. Hûn jî zanin rewşa xestexanê taxê Kurdan Rewşeke xirab e, ne pizîşk hene, ne derman hene, ne kesek mudamid heye ku van birîndara derman bikin yan jiyana wa ji mirinê xilas bikin. Bi rastî bi rengekî hovana, bi rengekî neyasa, bi rengekî tunderew êrîş tê kirin li ser Kurdî Rojava bi navê çekdarên yan artêşa Sûrî. Heger em werin bêjin ser artêşa Sûrî ya Erebî. Duhî we ew wêneyê ew keça kurdî kin ku ji qatê sisêya avêtin, ew kesekî ku li xwarê ku serpêşê wê grûpa çekdar bû, jê re dibêjin Ehmed Mensûr El Mensûrî, xelkê Misrê ye. Li ku dê ma artêşa Sûrî ya Erebî? Gelek çekdarên ji van çekdaran li ser grûpê Hemzat û Emşat û Daeş û xeyra wê ne. Hemû grûpê tinterew in. Hemû Îgorî û Şîşanî û Efxanî û filan û bêvan in hatina miletê Sûrî qir dikin. Miletê Sûrî dikujin bi taybet miletê me yê Kurd. We dît bi pêş vê gavê çi hînane serê Elewiya, çi hînane serê Duriya li Swêde. Îro dora me Kurda ye, îro li Şêx Meqsûd û Eşrefî ye, sibe li Kobanî û Efrînê ye, sibe li Qamişlo û Hisiça ye. Divê îro em wekû mafê mirov, em wekû Kurd li her çar perçeyê Kurdistanê her kesekî xwe dibînê siyasetmedar, her kesekî xwe dibînê partî bi yek deng, bi yek helwest em îro li beremberî Rojava bisekinin, em miletê xwe biparêzin. Dev ji nakokiyê siyasî û dev ji filan û berjewendiyê siyasî biqerîn. Îro Kurdistana Rojava dibakê hemû Kurdek. Her Kurdekî wefadar li kîjan erdê xwe dê bijiyê tê xwestin. Pêşendan, rabûn, deynan, danîştîn li ser masa bi zûtirîn wext divê miletê me yê Kurd tiştekî li ber helwesta Rojava bisekine. Kekê Reşîd niha dawiya dawî yanî te kerem kir ku di nav vê artêşê de ku navê wê weke Artêşa Erebiya Sûrî tê binavkirin. Çeçen in ez ji te re bêjim, Çînî ne, Uygur in, Misrî ne wekî ku te kerem kir yanî ji gelek welatan. Lê berpirsyarê vê yekê hikûmeta Sûriye bi xwe nîne ê ku yanî fermana vê yekê daye. Kak Cemal, tu zanê Ehmed Şerê pêşî sta çi bû? Daeş bû, serkêşekî Daeş bû, serkêşekî Qaîdê bû. Îro tu zanê bi çi rengî hate ser hikûmeta li ser Sûriyê, hikûmeteke demkî Sûriya birêve dibe. Îro tu hikûmetek li Sûrî nîne Sûrî birêve bibe bi rengekî yasa, bi rengekî destûrî. Ev hikûmeteke demkî ye û ev hikûmeta demkî jî berjewendiyê cîhatên ji derve weke Tirkiye û Amerîka û Îsraîl bi cih dîne. Îro çi cîheteke eskerî yan wezareteke berevanî li Sûriye bi temamî rast nîne ku miletê Sûrî bike yek yan cîşa Sûrî hemû bike yek û dîfaê li ser Sûrî dike. Te dîtiye li çi welatekî dinyayê cêşê welat welatiyê xwe bikuje. Beşar el Esed milyonek û nîv Sûrî kuştin. Mal û milkê xelkê li Sûriya wêran kirin. Katê nîzama rejîma Sûrî keft û ev rejîma hanê hat. Xelkê Sûrî bi wan e kirin ku roja rewşa Sûrî baş bibe. Lê bi mixabin rewşa Sûrî xirabtir bû. Yanî di asta navdewletî de Kekê Reşîd tu weke. Balyozê Mafê Mirovî di asta navdewletî de ev tawanên ku hatî kirin. Wekî tu kerem kirî ew keça şehîd ya ku ji qatê siya hatî avêtin. Zarok, zarok tu zanî hîn vîdeo hene bê çawa tehdê li zarokê biçûk dikin. Her wiha ev gencê ku niha ketine destê wan de. Dixwazim wê jî ji te bipirsim gelo metirsiya îşkencekirinê, bêrêzîkirinê heta kuştinê li ser wan heye û di asta navdewletî de, di hiqûqa navdewletî de sizayê vê yekê çi ye kekê Reşîd? Belê ez wekû balyozekî mafê mirova peywendiyê min li gel çalakvanê mafê mirova di hundirê Helebê de hene, di hundirê Şêx Meqsûd de hene, ez rewşê dişopînim, bi rastî bi seda îro ji xort û gencê me yê Kurd winda ne. Duh we dît li ser wênekî li ser vîdeo gencekî Kurd li ser seytarekî hate girtin, birin elasas teftîş kirin mobala wî wêna mobaylê wî de çi heye Teftîş kirin. Îro vê sibê saet pêncê sibeyê vîdyoka bela wî kirine. Bi saxîtî çavê wî înane derê. Singa wî bi çeqo vekirin bi saxîtî dil û hinavê wî derxistin. Ev ev êrîşê hanê têne kirin rengê hovane ne, ne îslamî ne, ne dînek, ne eqîdetek, ne wijdanek, na zemîrek van kiryarê çept û û û tunderew di di ber heqê çi miletekî de tê kirin. Îro tu werê gêncê Kurda û xortê Kurda bigirê tu bi saxîtî çavê wan derxê tu bi saxîtî tu bêjî ez hatime grûpeke îslamî me yan ez ez hatime vê Şêx Meqsûd û û û Eşrefiyê azad kim. Tu hatî ji kî azad kî? Xelkê Şêx Meqsûd û xelkê Eşrefiyê Sûrî ne, Kurdê Sûrî ne. Kesek te qewatê eskeriyê mezin tê de nîne, tî silahê giran tê de nîne. Bi tenê ew em daxilî û esayîşên parastina gelê xwe di hundirê Eşrefiyê de dikin. Te bi van top û teyara tu êrîş dikê ser van devera te xelkê sivîl dikujî, bi seda zarok hatine kuştin, bi seda pîrek hatine kuştin, bi seda zilam hatine kuştin. Ti gunehê van xelkê sivîl nîne te îro êrîş kê ser Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Hûn va va van kiryaran rapor dikin kekê Reşîd ji bo mesela rêxistinên mafên mirovî, rêxistinên yasaya navdewletî vê çerçeveyê de tu xebata we heye êdî? Belê bi izna Xwedê înşellah em ê ji îro pê de me me tewasul bi serokê rêxirawa xwe re li Elmanya kiriye û me bi hindek çalakvanê mafê mirov li Ewropa û rêxirawên Mafê mirova li Almanya jî û Neteweyên Yekgirtî de jî em dikin înşellah. Em ê van tewsîqata bi vîdeoata bi belge hevsûret hemûyî tewsîq kin em ê pêşkêşî civaka navdewletî bikin ku rewşa Sûrî îro xirab e, rewşa Kurda li Rojava xirab e. Divê mujtema'a dewlî hemû jî mafê xwe re bê ku xelkê Rojava û Kurdê Rojava biparêzê li kuştin û talanbûnê. Îro cunesayîdek bi heqê Kurda de tê kirin li Rojavayê Kurdistanê. Îro kuştin û cerîmeyên gewre û mezin têne kirin bi heqê sivîla, bi heqê xelkê xelkê zaroka yanî vîdyon belav bûne na dengê navî çi yê Emşata û Hemzata dibêjin zarokê şeş heyvî bikujin. Kesekî nehêlin zarok bikujin û wênayê negirin, vîdyoyan negirin. Bikujin kesekî Kurd nehêlin. Mesela îro hebûn û nebûna Kurd e. Em jî wek mafê mirova dişopînin, em ê her tişkî bi belge kin. Ez jî îro bangî hemû miletê Kurd dikim. Li her çar parçê Kurdistanê hemû îro yekrêzî ji we tê xwestin. Bê berjewendiyên hizbî û berjewendiyên siyasî hemû devine deyne derekî. Kurdê me li Ewropa, Kurdê me li Hewlêrê, Kurdê me li Silêmaniyê, li Mihabatê, li Diyarbekirê, li Libnanê, li Misirê, li hemû cihekî hemû derkevine pêşendana. Hemû bi yek deng bin, hemû bi yek helwest bin. Şermezar kin tişta îro li Rojava tê kirin. Îro em miletê Kurd têne kuştin û têne talankirin bi navê çi? Bi navê Îslamê, bi navê çi? Ma Kurd qey qey cihû ne, qey ma Kurd ne misilman e. Cihû jî bin ev mafê wa tune ye wisa. Yanî mesela ne mesela wellahî ez bêjim misilmantiye ev grûpên çekdar û ev grûpên tunderew hemû DAIŞ in, hemû murtezexan e. Hemû hatine bi pera kar dikin. Tiştekî ji Îslamê nayînin. Dînê Îslamê nabêje singa xelkê veke û dilê wa derxe û bixe. Kekê Reşîd nuha ev daxwaza ku te kerem kirî. Nuha ev bû bi rojane em dişopînin. Tu zanî weke medya jî Kurdistan 24 ji roja ku ev bûyer dest pê kirî ji wê saetê ve heta îro rûmala Kurdistan 24 li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ye. Yanî em dişopînin li her çar parçeyê Kurdistanê piştgiriyeke gelek xurt bê cudahî di navbeyna hizbên siyasî de bê cudahiya îdeolojî heta ez dikarim vê nimûneyê bidime te duhî partiyên Kurdistanî Hakpar, Partiya Demokrata Kurdistanê Bakur, Partiya Sosyalîsta Kurdistanê, Partiya Welatparêzên Kurdistanê konferansa wayî rojnamevanî hebû di vê derbarê de îro. Pêş hinekî rêveberê Partiya Demokrata Kurd Bakurê Kurdistanê mêvanê me bû. Li Başûrê Kurdistanê tu bi xwe tu li vir î, tu dibînê bê çawa ye û taybetî helwêsta cenabê Serok Barzanî di vî warî de, helwêsta Serokwezîrê Herêma Kurdistanê. Vê ce li diyaspora jî li hemî bajarên mezin ên diyasporayê ev tişt tê dan. Hestekî gelek yanî xemgîn lê dilsoz bo Rojavayê Kurdistanê heye. Vê hestê tu çawa dinirxînî? Bi rastî ez bijna xwe li ber cenabê Serok Barzanî, ber hikûmeta Kurdistanê û xelkê Kurdistanê ji Silêmaniyê heta tu bigihê Zaxo ez ji we re ditewînim. Kurdistan 24, kanalên televîzyonî, ragihandinên televîzyonê Kurdî ji roja ev şer û pevçûn li Helebê çêbî bi rastî bi erkekî mezin rabûne. Karekî berfereh kirine, karekî jê rêz û îhtîramê hatiye kirin. Taybet li layê Kurdistan 24 ve ez bi rojana danî mêvanê we dikim, mêvanê ku tên. Bi rastî wek karekî baş çêkirî ku îro em dizanin îlam û televîzyon sîlahekî gelekî berfereh ye ku dengê rastiyê ye, rastiyê ji xelkê re tê gihandin, ji ji dewleta re tê diyar kirin çi çêdibî û çi çênabe, saet bi saet li Rojava çi çêdibî. Yanî hemû daxuyaniyê xwe yê di îlamê de pêşkêş dike dibînê dewlet ku çi binpêkirin li Rojava tê kirin. Rastî Kanala Kurdistan 24 û û karmendê Kurdistan 24 jî ez bejna xwe ji we re ditewînim bi hestekî netew, bi hestekî kurdatî, bi rehekî kurdatî, bi rehekî biratî karê xwe dikin û hikûmeta Kurdistanê bi rastî bi Alîkariya cenabê Serok Mesûd Barzanî û bira gewre Kak Mesrûr Barzanî û cenabê Serok Nêçîrvan Barzanî û pêşmergên Kurdistanê û xelkê Kurdistanê bi erkekî baş rabûne. Heger bi tesrîhatê îlamî bin, bi gotina bin, bi dema Lê divê em berdewam bikin. Divê em berdewam bin jî. Em jî heval piştê we ne roj bi rojan inşallah em ê bore dest bi dest em ê xizmeta we bikin û em ê xizmeta welatê xwe bikin. Heta dilopek xwîn di laşê me de ye, em ê bera Di vê çerçeveyê de em hatine ser rewşa medyayê kekê Reşîd te tu hatî ser vê rewşa medyayê ku bi rastî rewşa medyayê ji bo organîzekirina raya giştî yanî xwedî erkekî herî mezin e. Bo çi medya cîhanî? Taybetî jî medya herêmî, medya erebî, medya tirkî. Yanî erkê rojnamegeriyê ku erka herî mezin ya rojnamegeriyê agahdariyên rast ku bide ye. Wan agahdariyên rast nadin, agahdariyên çewt, agahdariyên dezînformatîv, agahdariyên derew. Yanî mirov bo wan kesan karê bêje hûn rojnameger in yê ku va agahdariya didin. Karê rojnamevaniyê karekî eger mirov xwe bike rojnamevan divê rojnamevanekî rast û dirist bê. Dengê rastiyê bê. Îro tu rojnamevanê divê tu dengê rastiyê bê li hemû dera bê li çi welatekî bê. Îro berjewendiyê şexsî de ne layekî. Ez jî dizanim û tu jî zanî hemû milet zanî ku îro Tirk dijminatiya Kurd dike. Gelek dewletên derdora Sûriyê dijminatiya Kurd dikin. Di ragihandinê xwe de eksî Tiştan li ser erdê tê kirin eksî wê ji xelkê re şirove dikin. Îlameke muşewiş e, îlameke zalim e, îlameke neinsanî ye, îlameke nerast e. Rastiyê nayên de kebla kerem bikin rojnamevanê xwe rêkine Helebê û binpêkirin û kuştin li Helebê têne kirin derheqê Kurda de. Bila ser ragihandinê xwe derxin. Bila derxin. Bila naşî xelkê bikin ku çi kuştin û çi talan zarok ew zarokê şeş heyv û yek salî heft roj heşt roj bê şîr û bê xwarin hatine kuştin. Belê. Ev elam divê elam her wextê kesekî rojnamevan bê kesekî dilsoz bê. Îro berjewendiyê xwe şexsî bi kar tênê Tirkiye. Li berjewendiyê xwe digerê mujtema'a dwelî jî heta em ser Ewropa û Amerîka jî hemû jî berjewendiyê xwe şexsî. Di vê çerçeveyê de min dixwest ez ji te bipirsim kekê Reşîd yanî duhî Hevdîtina Tom Barak, nûnerê Serokê Amerîkayê bo Sûriye, ji Ehmed Şerhe diyar kiriye. Ev ev daxuyaniyên Tom Barak bo xwe ne dibêje ku me sizayên li ser Sûriyeyê heta derxistina navê Heyet Tehrîr Şam ji grûpê terorîzmê û te weke Ehmed Şerh jî di lîsta terorê de me derxistiye bi mercê ku Mafê pêkhateyan were parastin, tade zilm li pêkhateyan newe kirin, di birêvebiriya Sûriye de cih bigirin. Sûriye dê van mercên ku Donald Trump dibêje bi cî bike, guhertin siyaseta Sûriye de dê rû bide. Tu çawa fikir dikî? Belê tu zanê piştî hatina Ehmed Şerê li ser hikûmeta Sûrî û rûxandina rejîma Sûrî dest destwerdnkirina rejîma Sûrî Amerîka tê de bû Îsraîl tê de bû. Piştî hatina Ehmed Şerê û ev hikûmeta demkî ya vê gavê li Sûrî wedî çi destûrek belav kirin li ser tevayê miletê Sûrî. Gelek mafê miletê Sûrî jî hatiye xwarin, mafê Elewiya, mafê Dirziya, mafê Kurda destûreke li qenderî xwe Tefsîl kirin ku ew destûra anê bes bo ew cemaetê Ehmed Şerî û dora wî perleman serê 120 ew teyîm kê serê 140 nûkanê întîxabatin yanî karê Ehmed Şerî dike îro bercewendiyên navdewletî bi kar tîne bercewendiyên Amerîka ne bercewendiyê Îsraîl bercewendiyê xwe yê şexsî ne tiştek bo miletê Sûrî nehate. Kekê îro destûrekê me tê xwestin ku belê. Tu zanî ez tême dawî pirsyara xwe bi awayekî kurtî ji ger tu bersiva min bidî. Ehmed Şerh telefonî cenabê Serok Barzanî kir. Dizanim, hilmê min te de. Di vê danûstandinê de, di vê pêwendiyê de ji cenabê Serok Barzanî re dibêje ez soz didim, garantî didim ku mafê Kurd werê parastin wekî hevbeşê me yê sereke ê pêşerojê. Vê garantiyê didim. Tê çi bêjî? Xweş xwe bere lê min ne bawer e. Belê. Gelek spas dikim kekê Gelek spas. Tu mêvanê me bûyî. Gelek spas dikim. Çavê te maçim. Gelek spas. Memnûn.